Silav dem baş qutabiyê hêja û xoştêvî ez mamoste Dilşad Geleya me. Me niyete ez babetê rêzmana Kurdiyê yê pola 12 bo heve şirove bikim û bikim et YouTube'ê de. Hêviya min fayî jê werbigirin û pilê bilind pê bibînin inşallah. Me şêwazê tey dest pê kir. Şêwazê ragihandine dananiye daxwaziye û merciye. Ragihandin ew axivtine ewa rastewxwe encamekî dede destê me û çi xwezî û ev tişt guman ev tişt tişta tê de nebin û çi emir û tişt tê de nebin. Anku şêwazê ragihandinê me yê hey çi daxwazî û xwezî û guman tê de nînin hemû bi şêweyekî rastewxwe encamî dede me. Ew jî heke bidet yan nedet. Û babetê dîv de dê Xwedê hez ket herêkê vîdeoyekê li ser me xwarê bo heve. İnşallah. Me ya hey şêwazê ragihandin. Şêwazê ragihandin çi ye? Ev e pênasa wê ye. Pênase ye. Pênasa wê gelek car imtîhanê tê. Heta ku evan imtîhanê 2026 xulayekê hat bûn jî gotbûte bo xeberdaneka rastewxwe ji karê karekî yan doxê kesekî yan tiştekî tê de bikarînan û guman jî tê de nîne. Guman tê de nîne. Ku karî gihiştiye encam yan negihiştiye encam. Anku me erê û nerî jî teng tê de û me karê misteqbelî jî tê de yan dê gehît yan nagehît. Çi dibêjine van hemî kara? Şêwazê ragihandinê. Me şêwazê ragihandinê de me çend dem hene? Me du dem yê tey. Me yê hey demê borî û me yê hey demê neborî. Her du şêwe me çend rêje hene evê? Me çar rêje yê tey û evê jî êk e. Boriyê ragihandin her gava peyva borî da te bizane te vê qet hebît. Karê te vê qet bî. Hemî gava vê karê te qet bî. Qet çi ye? Qet her çavokekî dede te tu dê bes hemû nûnê jê vekey. Dê nûnê jê vekey. Bo nimûne heke em bêjin geyan din hê sakê hemû bes tu dê evê nûnî ha evê nûnî dê lalê. Geyan din. Tamam e? Û me ya hey bo nimûne bêjin palawtin palawtin hê hemû bes evê nûnê lade eve bû qed eve qede eve qede. Tamam e? Me got me çar şêwaz yê te. Çar şêwaz bû ne bû borî. Boriyê ragihandin. Bû boriyê ragihandin me çar şêwaz yê te. Yekê bû nêzîkê boriyê nêzîkê ragihandin boriyê nêzîkê ragihandin me bi tenê qedî heye. Anku hemû bi tenê dê qedê xwe danî tenê dê qedê xwe danî aha ev e çavgê xwe dike qed bo nimûne kêlan me kire kêla me nûn cê vekir. Rakirin rakir. Daxistin daxist. Û ha wisa û hemî karê me yê dî me yê hey ser daxistin daxist serkewtin hê serkewt. Evê nûnê dê jê vekey. Evê nûnê dê jê vekey. Pêşandan hê pêşandan dê bide dê evê nûnê jê vekey dê bide pêşandan. Tamam e? Li boriyê nêzîk nêzîk tenê qed e. Evê ji bîr nekin. Û pirsiyarek ser îna wî jî imtîhanê wî zerî de got bû ka kîş karê ji vana bû me karê bûn îna bû got bû ka ev bûne çi tişt e vê ca cihênavek jî digel bû. Da bizanin ku ev e nêzîkî ragihandin tenê pêdivî bi çi ye? Pêdivî bi qedî ye. Ta zanî? Me hey borî, boriyê dûrê ragihandin. Boriyê dûrê ragihandin çi ye? Hemî gava qed, qed zayden bû. Qed zayden bû. Qed zayden bû. Bû nimûne xwardin hêdî nûna xwe jê vegey dê dilşîna wê çi danî dê bûyekê danî xwar dibû. Xwar dibû. Ha eve. Kêla kêla bû. Rakir rakir bû. Dîkeye qed. Eve hemî qed in dêrê te hîn. Baş e. Daxist daxistibû. Eve daxistibû. Serkewt serkewtibû. Û lazim e ev karê te qed bît. Qed te kiriye qed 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 qed. Naçibit eve peyvek bît ku ne kar bît. Eve hemî kar e. Tamam e. û me ya hey boriyê berdewamê ragihandin. Boriyê berdewamê ragihandin çawa ye? Qaîda wê di di badîniyê de ev e badînî û de di soraniyê de. Soranî. Zayden qed. Qed her ew qed e ew ê me gotî hê palawtin geyandin û vica hezarê dîmeyê hey ev bû nimûne gorîn gorîn dê nûnî jê veke. Tamam e? Dê bide çi? Kêlan de kêla hê de. Rakir rad kir hê. Daxist dadixist hê. Ev e kevte pişt pişkayekê. Serkewt serdekewt. Ev e pêşan dan pêşan deda. Hemî gava ew dikevte navbeyna her du ka de bû nimûne nike ev e pişka êkê û ew de dê ha kevte bê. Şinîka di me qed êt. Tamam e? Û me çi dî heye? Boriyê temamê ragihandin. Boriyê temamê ragihandin çi ye? Qed segê çimku boriye ha. Ev e boriye ji ber hindê teamil qedî tê de kirin. Qed zayden we yan jî ye ev e di badîniyê de û ev e soraniyê de. Tamam e? Bo nimûne kêlan kêla we an jî kêla ye. Rakirin rakiriye yan jî heke soranî bît ra ra kir dî an jî ra kir dû we. Rakir dû we. Daxist daxistiye hê serkewt serkewtûwe ser kewtûwe serkewtûwe pîşan da pîşan dawe. Tamam e? Ev çi ye? Her gava qedê te di yan ti pê ve bît ha dê ev wana wergirît. Tamam e? Her gava yê dî bûn bo nimûne kêla a ye dê wekî bi tenê wergirî. Tamam e ev e? Em çîne hindek têbîniya li ser ev ê. Me ya hey bêşteme boriyê temamê ragihandin di mahiya qedî êk ji pîtên di yan ti bît nîşana we yanî ku debil û kirmanciya xwarê de anku soranî soranî û nîşana ye kirmanciya serê de yanî badînî. Baş e? Bo nimûne dibêjîn xward hê xward. Xward çi ye? Qed e. Ka bike temamê ragihandin dê bi te xwardû we. Ha wisa. Sayê bûçî çinku ev e di e. Her gava di di mahîka qedî bît dê bide debil û. Bes eger peyvekê di nebît bo nimûne bo nimûne barî hê ba barîn qedê wê çi ye? Barî mane dê bide barî we. Ha wisa barî we. Barî we. Baş e? Ev me nimûne jê tenê bird birdûe. Hat hatiye. Raguwast raguwastûe. Ragirt ragirtiye hê double î. Dirust kird hê ve di e. Dirust kirdûe. Serkeft hê ve te e. Serkeftiye. Tamam ev e? Eh. Da em çîn evê têbîniyê eger karê me darêjtî yan jî lêkdayî bû nîşana di an jî de ya temamê ragihandin hê efû ya berdewamê ragihandin hemî gava dêşite ser pişka êkê bo nimûne sekê helsengand heldesengand hê ev e pişka êkê pişka êkê û ev e karê me heldesengand encam ev e lêkdaye da ra dimalî hê ra dimalî ser dikeft tamam e? Di kirmanciya serî de gel hindek karan çavokê dalî dibine çavokê rayî. Çawa? Sekê çavokê rayî ha ke ev çavokê dalî ye hê kird ha hê di e. Bes badînî de em bêjinê kir. Her gava te ev dît dê bi te ev bi te kir dû e yan jî kiriye. Ha wisa hê. Mird miriye. Mirdûe miriye hê. Di badîniyê de em vê duê naxwînin. Ev vê duê em nabêjin. Hema em badîniyê de her gava te êka wisa dît ew bizane ew her eve ye bes dawiya hatiye ladan. Birin dê bi te biriye hê du îne. Tamam e? Mirdin miriye. Eh. Ev heta vê rê baş e. Û me hindek peyvê te her gava gel bûê hat ev e bûe ev he amade berpa rizgar dirust hişk temam wişk ji dayk ledayk niqom ev hê herîkê bûyekî dane ber bi te amade bû berpa bû rizgar bû dirust bû hişk bû temam bû wişk bû ji dayk bû ledayk bû niqom bû ev bûa gel vana niqom bû hingê ev e dibite nêzîkî ragihandin. Ev hê dibite nêzîkî ragihandin. Boçî çunku ev e ne kar e. Ev ê tenê ne kar e. Baş e ev e peyv in. Ev her gava gel bû wê hatin hingê dibite nêzîkî ragihandin. Naçe bû nimûne ke wişk bû wişk bû gote bê tu bêjî ev e dûrê ragihandinê ye. Mane qaîde dûrê ragihandin jî qed zayden bû. Eh bes ev e ne qed ev e peyv e. Tamam e? Eh me têbîniyeka diya hey gel borî boriyê ragihandinî yên nerê. Hemî gava boriyê ragihandin yê nerê ev neyê tê te nerê kirin. Amrazê ne. Vêca eger dariştî û lêkdayî bît dê kevîte ser pişka yekê. Bo nimûne encam da encam neda. Hêna nehêna hê dikevte berî karî. Ava kar em dê bikevte berî karî. Nehêna encam neda. Tenê amrazê ne tê te nerê kirin. Hemî gava. Tamam ev e? Baş. Eh. Em diçîne neboriyê ragihandin. Ew heta nûke me boriyê ragihandin me teamil gel çi dikir? Me teamil gel qedî dikir vêca ji vê rê ve dê teamilê gel regî ke. Reg çi ye? Reg bo nimûne her karekî tu bi xwe bike daxwazî li dev xwe bo nimûne kêla kêla hêka bike daxwazî bi kê le hêsekê ev ê êla de ev ê bi êla de ev kêle dê bide reg yan jî bi kêle û her peyveke hosa bo nimûne geyandin hê geyandin bi ge yê. Ne, hê evê lade, evê lade geyên dibite regê geyandine. Reg. Tamam e? Eh. Qayda nebûriyê ragihandin çi ye nebûriyê ragihandin? Hemî gava de zayden reg zayden cihnavê lika. Cihnavê lika û komala sîr kîşkin sehkê goter vêrê binivîsim. Mîm ît êt yan at în nûn ibnûn. Tamam e? Ev e komela sêyê ya cihnava ye. Komela sêyê ya cihnavê lika ye. Û hemî gava çi ne? Bi ker in. Hemî gava bi ker in. Tamam e? Di kirmanciya xarê de anku soranî di nîşana karî karê nebûrî bide de yan jî di yan jî dê. Em dê evana paşînkê wergirîn. Diket soraniyê de me deya hey zayden rek vê karê te rek bît. Dê çawa zanîn ke ferqiyekê navbeyna vê de û berdewamê ragihandin. Mane berdewamê ragihandin me gotî de zayden qed ê û li vêrî me ya hey de zayden rek hê qed û rek. Ev e çi ye? Ev e berdewam e. Ev e çi ye? Ev e ev e nebûrî ye. Û ev ê hemî gava cihnavê pê ve hê zayden cihnav. Baş e? Hindek nimûne bi xwe werbigirîn. Bo nimûne nardin sakihê rengê wê heke em bêjînê binêre hê binêre êh ew ê bi ê û êla de nêr hê em komela sê li ser tablo dikem mîm denêrim denêrît denêrêt denêrîn denêrin denêrin hêlan bihêle hê dehêlim ev e cihnave dehêlît ev e cihnave ev e jî de ye ev e hêl ma hê dehêlêt dehêlin tamam e me ya hey eger karê me çi bît nesade bît dariştî yan lêkdayî bît ev e dariştî ev e lêkdayî êh dariştî û lêkdayî hel dibijêrim hê ew ê diê diîniye piştî beşê êkê tu nabêjî de hel bijêrim ew xelet e hel debijêrim hel debijêrît hê hel de hava an hel debijêrêt hê ev e êt e hel ev e pişkayekê ev e jî de ye hel debijêrîn an jî hel dibijêrin û karê encamdan encam de êh encam de ev e pişkayekê ye ev e kar e ev e de ye regê karê danê ye tamam e encam dan encam hê de dem ev e reg e encam de dem an jî encam de deyt tamam e encam de dat eh me li vêrê têbîniyekê heye paşîngê ez dibêjim li ser wê têbînî ew jî ev heye eh welhasil me nika zanî qaîda me ya nebûriye ragihandinê de zayden reg e zayden cihnavê dikawê komela sê ye baş e eh me hindek karê diyet heye heşt kar me yet heye heşt kar her gava ev her heşt kare hatin vê cihnavê likawê at bo kesê sêyê tak bêde bikarînan cihnavê likawê at bo kesê sêyê tak ta zanî mikelvêrê me gotî dehêlê hê melvêrê ê dikarînan bo çi çunku hêlan ne ji van kara ye ê û hel debijêrê hilbijartin ne ji van kara ye ew kar çi ne hema dê bi xwe va ji ber key çunku dê hemî babetê dîv de jî dê muhtacê va bê kirdin. Regê wê K ye. Birdin B. Xistin X. Dan D. Gehîştin G. Xwardin xwe hê xwe. Heft car ser. Şuştin şo ye. Rûyiştin ro ye. Baş e. Dê bine çi? Dê bine de kat. Ev e ye jî dê hête ladan. Ev e ye dê hête ladan. Dê bite de kat hê ev e de niha ha qaîdê wana tosanê nesakê de zayden ke zayden at. De zayden be zayden at. Debat. Ev e ye têne ladan. Tamam e. Ev ê danê ye de zayden zayden de zayden at. Dê bide de dat. Eh. Ev heta vêrê wazih hemane. De ruwat hê evê heftê dê ladey. Heko tu atê têxiyê. Dê bide de xuwat hê evê heftê dê ladey. De şuwat. De ruwat. Tamam e. Eh, me gotî ev e heşt kar in. Heşt kar. Sê şiwana û e û pênc şiwana jî e ne. Ev e ye têne ladan gel atê. Û gel atê bû evan her sêga jî heftê wana têne ladan. Ev e neboriyê ragihandin. Eh. Me ya hey neboriyê ragihandin çi tê te nerîkirin em dê peredîv da bêjîn bes bal hema hema bû bû sivikî hema bizane ev hemî gava şîna vê deyê dê nayê danê na bo nimûne denêrim nanêrim nanêrim denêrît nanêrît aha tamam ev e Eh, me ya hey neboriyê ragihandin, neborî ragihandin bi kîrê de bi kirmanciya serî de ango badînî ya dî soranî bû ev e badînî ye. Û me di soraniyê de me bi tenê êk qaîde hebû ew jî de bû mane de zayden reg zayden komela siyê. Eh, bes di kirmanciya serî de me du qaîde yê. Boçî du qaîde çimku em em nûke jî da tavîn û em dahatî jî da tavîn anku misteqbelî. Bo nimûne nûke ev e dibêjin di reng zayden cihnavê li ka û komela sê ev ca yê di badîniyê piçekê ferq in ji yê di soraniyê em e ye an jî ît û ti în nûn nûn tenê ev e ferq in ê di badîniyê de ev e komela sê cihnavê li ka badînî badîniyê de. Eh, dabîn hindek nimûnan ser ev ê sehbetê hekê zeke. Di birr hê ev e yê birrînê ye hê birrîn bibire hê mana wê bir rege. Di birrît hê dibirrît. Ev e çend e? Ev e kesê sê tak e. Kesê sê tak. Tamam e? Dibirrît. Yan jî di xot hê ev e xo. Ti. Me me tiyadî de me digotî de xwat bes vêrê de em me at nîne di kirmanciya badînê de em dibêjin dixot. Bes me ferqê li vêrê çi heye? Kesê sê tak sehkê me du cih navêtin ît e û ti e. Kengî ît e demê te pîteka nebizwên hebit. Nebizwên û li vêrê heke ya bizwên bit. Her gava rengê te pîteka bizwên bî dê ti ê te wergirtin. Bo nimûne dixot hê sekê dixot û ev e jî dibirît hê ew ît hate bikarîna. Eh û kirmanciya serî de efû bû dahatî dê dê te bikarîna. Dê zayden reg zayden. Cihê navê likawê komala sê û aha ev e. Bo nimûne dê birît. Dê xût he dê xût. Her nefsî wê. Tamam e bes dê dêyekê danî. Ev dêye nîşana dahatiye. Tamam? Eh. Meya hey eger kar dariştî yan lêkday bû bû vana bû vana eger kar dariştî yan lêkday bû nîşana nihûy ê di have biştekî ve bişte piştî pişka êkê bû nimûne hel di bijêrim hel dibijêrim yan jî rad havêjim he rad havêjim ev e cih nave ev e cih nave encam di dem he encam di dem mana wê meya hey encam encam zayden di zayden de zayden cih nav tamam e belê bû dahatî her gava dahatî bî tu dê bibînî ev dê ye naçî te piştî pişka êkê bo nimûne dê hel bijêrim sekî dê hel bijêrim ev hel pişka êkê ye me ew dana berî wê dê rahavêm dê encam de tamam e ev vêrê dê dê ê te berî pişka êkê pişka êkê tamam e eh. Ev me cihê navê likawê komala sêv komala kirmanciya serî de tên em î ît în nûn no her wekî me vêrê bû heva çêkirî eh. Ev çi dibêjte me cihê navê likawê î kirmanciya xwarê de dibîte kesê duwê tak kirmanciya xwarê de bîra heva tê sakê he ke em komalet xwe çêke et kirmanciya xwarê de em ît êt yan at în nûn nûn tamam e eh ev e kirmanciya xwarê de ew kirmanciya xwarê de bes bat kirmanciya serî de me gotî em î ît yan t în nûn nûn hê ev e kirmanciya serî de ev e kirmanciya xwarê de xwarê ev e serî eh me ît li vêrê hey kesê duwê take me ît li vêrê hey kesê sêyê take sakê tu da name denêrît ev e çi ye dema tu zanî ev e risata soranî ye ev ît li vêrê kesê duwê take bes cihê navê likawê ît kirmanciya serî de kesê sêyê take ew namê hinêrît hê ew namê hinêrît ev e bû kesê sêyê ye li vêrê tu hê ev e bû kesê duwê ye vêrê ew bû kesê sêyê ye tamam e eh ev ew têbînî baba vêrê min gotî heke me gotî heker ne bizwên heke bizwên bû dê tê wergirît yan jî heker ne bizwên bû dê î tê wergirît wekî dişût hê dê hajût hê ev e her du ne bizwênin ev her du û e bizwênin efe dikirît ev e ne bizwêne îta hatiye wergirtin dê kêşît ew îta hatiye wergirtin çînko şi ne bizwêne eh meya hey dernekeftina e ya nîşana nebûriya de mane me hebû de mosa de zayden reg zayden çi komala sêyê ya cihê navê likaw eh hindek cara ev de ye naderkevî ha ev e ya nîşanên nebûrî naderkevît her wasa pîta ê jî ji cihê navê êt heger ev cihê nave heke êt bît hindek cara ev êye jî naderkevî çawa van her sê çavika de hatin hênan hêştin yan jî hêlan ev dibine çar eh ew jî bû sivikkirinê regê hatinê çi ye hê ye bes bû sivikkirinê dibite ê de ê im sakê dêm dibite dêm aha vê ê dêla de dibite dêm hawsa û ev e de zayden ên hê sakê regê hênanê çi ye hên bû sivikkirinê ên e dibite çi? Di ev eyla de dibite dênim he dênim eva rege. Tamam mı? Rengê hêştinê û hêlanê her du gobek ve hêle. He hêştin hêlan bihêle an bêle he sakî de di ev eya dê telada êl ev ji rengê wê ye zayden mîm dibite dê lem hawsa dêlim ev eye her gava te hawsa dî dê dêm an jî dênim yan jî dêlim te dît bizane ev e eyek bi vêrê hatiye lada û me ya hey heger ha ev e bît he mane me got bû mîm ît êt yan at în nûn nûn heger aha ev cihna ve bît gel vana bû nimûne de ê he sakî ev e du ê ne ev ê ye û ev ê ye pêk ve naguncin di êkê te lada dê bite dêt aha wisa he tenê êyek dêt vêrê çi hatiye lê derê xistin eyek zayden êyek her du gêt hatine lada baş e ev hê dênêt dêlêt tamam e êh wekî me di vê de diyar kirî anku wekî me diyar kirî bi zimêna eya nîşana nebûrî şandayî ne derkevît ger regên dest pê dikin ev pîta ê hê ev e ên ev e hers mana wê ev eye naderkeve êh wekî me sefha berîngê de gotî laparê berîngê de karê nebûriyê ragihandin hemî gava bi nayê dide nerêkirin û dikevte cihê çi? Aha ve he. Neyay d de d dê zaydan rayge zaydan cihnav li kar. Eh her gava te kire nerê dê nîşana na daniye cihê vana. Anku dibêjî aha ve he derom narom hê daniye cihê wê. Dekat nakat ser dekewt hê kalkî ve bî dikeve cihê wê. Ser nakevêt. Dihinêrît nahinêrît. Dêxût hê ev e dahatiye naxût. Dêt hê ev ew dêt ew lêr me gotî. Dê te çi? Dênêt. Aha wisa. Tamam e? Dênêt. Hê dênêt nayet. Bedawî nayet hêsakê. Ev e me nayek dana vêrê û me navbendek jî ê xiste navbeyînê de bû çî? Çinku mane me got bî dê aha wisa dêt hê tu dê evê la dey dê nayekî êxiye digel na êt hêvîca em wisa naaxivîn em yekî jî keyne navbeyînê de. Tamam e? Segê de bû heve bitir evê rê ronkem. Hê eve di zayden êt mane hê dê evê di ê la dey dê bite na na yet. Tamam? Anku ev ya li vêrê navbend e. Awsa. Tamam awsa. Kam careka dî evê bêjîn? A evê. Mane me dêt ya hey eva me li ser şûl kirî me digotî ev eye dê deladan dê ê tenê mînît ê mane heku tu evê nayê danî hingî ev naye hê eve bizwêne. Eve bizwêne û eve jî bizwêne. Bavê tu iyekê bikeyne di navbeyînê de. Tamam e? Anku dê bite nayet. Bedawî nayênêt he ên. Eve ên kîşke ên aha eve. Eh me babetekî diyê hey karê biker nediyarê ragihandin. Karê biker nediyarê ragihandin çi ye? Ew kar e ew ê biker neyê diyar e. Biker tê de nîne. Boçî? Çinku kareke ya hatiye kirin em nizanin ka kê encam daye. Bikerî wî neyê diyar e. Bo nimûne ez bo nimûne wî sêv xwar he an jî. Ew wî sêv xwar ev e risteka temam e. Wane bikerê wê ev e wî ye ev e bikere. Bes eger tu bike bikere nediyar dê bide sêv hate xwarin. Kî xwar tu nizanî. Tu nizanî çînku bikerê wî neyê diyar e. Ew kesê ew şorkirî neyê diyar e. Ê vêca me yê hey karê biker nediyarê ragihandin. Yê ragihandin. Dê hema her ser ew diyet xwe ser qaîdet xwe yê borî û neborî tatbîq kê. Mane me borî de hebû me çar qaîde hebûn yê borî û neborî jî vêca me kirmanciya ev e kirmanciya serî anku badînî û me ya hey xwarê soranî. Eh qaîdê wana bo boriyê nêzîk û boriyê nêzîk hemî gava dê hat dê çawikê hat hatinê danî hat û çawik çawikê te ka vêca çawikê te çi ye? Bo nimûne hate xwarin hê hate xwarin hatine xwarin ev heke ku bî ev e ku ye hatine xwarin û her nerîkirina wana jî nefsî borî neyê te nerîkirin hê kevîte bersingê hatê ha kevte pişt hat ne hate xwarin tamam e me ya hey borî boriyê dûr nefsî qaîda wê tenê dê hat dê danîn û zayden bû ev ev bû ya me ya dûrê ye baş e ev e kar aha dê çawikê xwe danîn hatibû xwarin ev e bû dûr yan jî hatibûne xwarin yan jî nehatibû xwarin tamam e me ya hey boriyê berdewam nefsiyatî bes dê deyekê deekê ixya bersingî dihate xwarin dihate xwarin bes tu nizanî ka kê xwariye xwarin hêsakê heke tu têbînî bikey evane hemiya nûnê tê ve anku pêdiviya te çawik hebît çawikê te yê bi nûn bît tamam e û neborî da sakê me temamî tamamê ragihandin jî hema her nefsiyadî hat zayden ye di debil îlanî çinku ev e te zayden çawik dê bide hatiye xwarin yan jî hatîne xwarin. Eh neboriyê niho bû neboriyê niho hema dê her nefsî wê danî mane me de hebû û me dê hebû me de û dê tenê ew ê hatinê dikeyne rekê dihête yan jî dêhête aha dihête xwarin dêhête xwarin ev e dibite hêt hête ev e hingê her gava te hêt dît zane ev e neboriye nihoyê karê biker nediyarê ragihandinê ye ev kirmanciya serî de tamam e eh me ya hey kirmanciya xwarê de kirmanciya serî ya xweş hema bi tenê dê hatê zayden çawikî danî bes kirmanciya xwarê soraniye me nefsiyadî me çar boriyê tên û êk neborî ev e neborî tamam e ev jî nefsiyadî bes şîna hatê û çawikî tu dê keye rek bû nêzîkê rek zayden ra hê bîn ra bîn çawikê bînînê ye bibîne hê bînîn heke em bêjîn bibîne bibîne hasa sakê tu dê ev ê gel vê bi êla dey dê bide bîn hê bîn ra yan jî bîst ra û hemû her nefsiyadî dê neyê ê te nerêkirin nebîn ra hê bû dûrî mane me bû hebû dikevte dimayê rek ra dê ra xwe danî her gava te ra bi karekî vedî bizane ew kar çi tişt e karê bikevne diyarê ragihandine kirmanciya xwarê de. Eh me ya hey boriyê berdewamê ragihandin de hê de ev e kirmanciya xwarê me de ya hey reng û ra de reng ra boriyê temam hê me hey we an jî debil hosa e. Derek we. Bes me boçî bes ev heye? Çunku hemî gava ev we ye gel bikerine diyarî raye ê a jî ne di û t in manayê tu evê nayînî. Çi cara tu evê wisa nabînî. Ê bû neborî me deya hey zaydan rek û neborî hemî gava rê wergirî. Ev e hemî borî rane sekê ra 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 bes neborî rê ye yan jî rêt. Debîn rêt ê debîn rê an debîn rêt. Ê vica me li vêrî çi heye? Me li vêrî naya heye. Me got bû neboriyê ragihandin hemî gava ku nayê te de nerê kirin xwe bû biker nediyarî jî hê. Neboriyê ragihandin vêrî jî neboriyê ragihandin hê nahête xwarin sekê nahête xwarin yan jî nabîn rêt. Tamam e? Ê vica ev karê me hemî îlla karê me têper bin. Têper bin. Anku çawa? Ev kare bo nimûne hate xwarin ev kare têper e bi kerî û berkarî û karî wergirî. Naçê bi tu yê têneber bikerine diyarî de bibînî. Tu neşî bêjiyê hate çûn. Rast e çûn çavik e, çavik e bes têneper e. Tu kes nedîtiye got bit hate çûn yan jî di soranî de deçû ra. Eh. Meya hey di kirmanciya xwe de eger karê hê min got bû hewe. Kirdin, birdin, xistin, gehîştin, dan. Min got bû hewe evana bi xweşberg in. Çinku dê her hewce bine heger hat û eve te dîtin dê ev e ye ha ev e mane ev e k ye b ye d ye x ye g ye ev e ye dê hêne ladan. Gel çi? Hat gel vana. Gel rayê. Gel rayê baş e. Bû nimûne ke mane ev e reg e. Zaydan ra dê bite kira. Avhe cêbecê kerawetewe dê bide cêbecê kirawetewe hê kirawetewe. Tamam e? Eh. Ev e karê biker nediyar. Me têbîniyeka dî amay. Ew jî paşgirê ew e. Her gava karê me paşgirê ew e bêve bo karê çi serederî gelkên. Ev e dumahiya karî ye. Mica karê me çi rêje dabît elmuhîm êk ji vana bît. Her gava dumahiya karî a bît yan jî î bît dê navbendê î ê de karînan gel ew e. E we hasa. Bû nimûne nêzîkê ragihandin bû nimûne kêla kê la hê mavene a ye dê bide çi? Kêla ye we. Kêla ye we. Tamam e? Anku ev e çi ye? Ev e navbend e. Av e. Kêla ye we. Tu neşî bêjî kêla ew e. Em wisa nayê. Û eger debil û bû. Dê çi lê key? Dê ûwekê la dey û dê ûweka dî înî daniye cihê wê. Het nêzîk û dûr û berdewamê ragihandin da ev e derdikevî. Bû nimûne ave firî bû hê firî bû hê ev e du û nemane. Dika ew e yekê jî bê xewêrê. Dê. Ha ev e du dê ûwekê la dey û dê ûwekê dî danî. Dê bide firî bû ew e. Hê firî bû ew e. Tamam e? Yan jî dibêjin çû ave çû û dê ûwekê danî zayden ew e. Dê evê la dey dê evê danî. Dê bide çû ew e. Çû ew e. Baş e? Eh. Û her gava me we hebît yan jî double o ya çi ya temamê ragihandin dê tiekê navbeynî de danî ev e bû tenê gel haletê temamê ragihandin tê de bikarînan. Bo nimûne temamê ragihandin hê çûwe segê çûwe tewe segê ev e çû çûwe nke ev e temame tamamê ragihandinê ye te eweyek ya hey êh dê were dê were ti ekê jî ket navbeynê de aha wisa çûwe tewe baş e yan jî kêla we sekê e e we kêla we tewe ha wisa kêla we tewe girtûwe girtûwe sekê girtûwe ev e double o dê eweyekî jî daniye vêrê dê bi te girtûwe tewe tamam e anku sekê ke vêrê çi lê hat di mahiya karî her gava a bît yan jî î bît sekê me li vêrê î jî heye hê firî ma firî hê firî êh dê eweyekî jî bidane dê bi te dê bi te çi dê bi te firî yewe aha wisa firî yewe ev e ev e qedê çavokê firînê ye firîn firîn nerabî bêjî ev ev e he hava hosa temamê ragihandine ev e hosa xelet e ev e ne temamê ragihandinê ye ev e nêzîk e ev e nêzîkê ragihandinê ye dê bi te firî û ew e te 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 yek ya dane di navbeynê de ev ê firînê ye baş e eger paşgirê ew e bi karekî ve hat û bikeyne neborî em em çi destkariya lê nakin baş e bo nimûne girtinewe ê dê bi te degirmewe degirîtewe degirêtewe degirînewe degirnewe degirnewe yan jî dekatewe hemî pêk ve dirist e. Êh me têbîniyeka diya hey eger peyvek kete piştî karî piştî karî bo nimûne ke ew çûwe bazar hê ev eya li vêrê çi tişt e amrazê peywendî ye. Êh xwe heger hat û bo bo temamî dê çi lê have hê ew ew çû hê çûwe ev e temam e û ji nîka kelîmeka ketiye navbeynê de dê ti ekê li vêrê zêde kê ev e ev e navbend e ev e amraz e amraz te zanî anku ew aha wisa çû çûwe ev e nûke temamê ragihandine êh me eyek ya li vêrê hey bazar êh dê çi daniye vêrê di navbeynê de dê ti ekê daniye vêrê heke te hosa dît dê bêjî ev e temam e bes heke te dît ya gotiye te ew çûwe bazar bazar êh hingê ev eya li vêrê ha bo vê dizavirê çinku amraz e û ev bazare çi ye temamkerê beyarî de hezanî ev çûwe li vêrê nêzîk e ev çûwe li vêrê temam e dirist e ev e ev têbîniye jî xilas bû Ez hêviya serkeftinê bo hewe dikem ke Xwedê digel hewe bît heta vîdeo bêt gel babetê dananî û ez ê bo hewe hindek pirsiyarêt wîzarî jî li ser evê sohbetê şerh kem di vîdeoyekê de înşallah. Xwe re hewe û Xwedê digel hewe bît.